Ehnef bin Qeys êkiş zahid û alimêt mezin e. Ehnef hindek rêk hebûn bîra xwe bînîtin ku xwe hazir biket bo roja çûnê û bîra xwe li gunehêt xwe bînît. Hevalekê wî behs diket, dibêjîtin min gelek hevalîniya Ehnefê kurê Qeysiya kirî. Min nedît îlla şevnivêjêt wî ektheriya şevnivêja wekî radbû qiyamil leylê gelek dua dikirin. Û min fi'leka geleka ecêb jê dît. Muhasiba nefsa xwe dikir. Dua yanî tu yê muhasiba nefsa xwe dikey. Ya Rabbî min filan guneh ya kirî. Ya Rabbî tu me efû ke tu yê muhasiba nefsa xwe dikey. Û gelek dua bike. Gotî min dît gelek dua dikirin. Got min hinde cara fi'lek dê jê dît. Got da rabîtin da çîte nik çirakî. Çirakê agirî. Got da destê xwe ketet nav çirakê agirî de û da destê xwe rexê wî venîtin û da nêzîkî agirî ket heta destê wî îhsas bi sotnê dikir. Û gotî da destê xwe zivrînîtin. Da bêjti ya Ehnef xwe hişyar ke eve agir e, ew kîj gunehe dê wel te ke tu misteheqî vî agirê bî. A wisa xwe hişyar dikir. Berê xwe bidê gelî birayet ezîz, me çi tişt pê heye em xwe pê hişyar keyn. Ayeta Quranê xwe pê hişyar ke digel xwe baxve û digel ayetê baxve. Te çirakek malê de hebî, tiştek malê de hebî tu pê bitirsî, bîra te pê Rebbil Alemîn bihêt, agirî bihêt, bîra xwe bîne. Xwe hazir ke bo çûnê. Wellahil Ezîm, em bîra xwe li çûnê neyînîn. Te hindî dimirim ser me de hat û em dixafil, vêca şeh mizartirîn mirin dê mirina me bît eger em bîra xwe li wê rojê neyînîn. Şinîka em hişyar bibîn, nexêr, em îmandar în, vêt em xwe hişyar kin, belî mirin me hişyar ke.